لميديا تاميردين شارداري ووالتي بهفرا بنساسين گوندان نودكن ريوان چيدكن خباتين دردور جدكن gelek welatiyên Suryanî ji Ewropayê vegeriyan û malên xwe yên li gundan an xira dikin yên nû çêdikin an jî ji nû ve çêdikin welatî jî ji vê rewşê memnûnin û dibêjin gundê me ji nû ve ava dibin û em jî gelek kêfxweşin. Li Midyada Mêrdînê şaredarî û walîtî bi hev re binesaziya gundan nû dikin, riyên wan çêdikin û xebatên derdorê jî dikin. Şaredar Vêsî Şahîn xebatên li gel welatiyan li Qadê teqîb dike. Çok tarihi, kadim bir köy. Talimata birê serokkomarê me heye, ji me re gotiye hûnê bi her tiştî welatiyên Suryanî re yek bi yek eleqedar bibin. Em jî ya ji destê me tê dikin, em binesaziya gundan nû dikin, reyên wan çê dikin, xebatên derdorê dikin. Welatiyên Suryanî jî vedigerin gundan, malên xwe yan xira dikin, li şûna wan yên nû çê dikin yan jî nû dikin. Bila bi dilekê rehet vegerin, em wek şaredarî çi hewce be hazirin. Piştî xebatan gund gelek xweş bû. Welatiyên Suryanî vegeriyan û ji xwe malê nû çêkirin. Arkadaşlarla, dostlarla, köylülerimizle. Ez li Almanyayê dijîm, me ev mala nû li gel dost nas û cîranan çêkir. Dema çêkirina wê qediya em ê bên û di vê malê de bijîn. Şu anda gördüğünüz gibi bitmek üzeredir. Avrupa'dan geldik Almanya'dan. Bu 20 sene. Em Almanya'ya dijîn. Ev 22 salin, ez salê şeş mehan tême welatê xwe. Di salên dawî de ji bo gundan xizmetên mezin tên kirin. Em gelek memnûnin. Xwedê ji wan razî be. İnşallah wê zarokê min û nêviyê min jî bên. Belki inşallah çocuklar gelecek. Welatî jî ji rewşê memnûnin. Em gelek memnûn bûn, em gelek kêfxweş bûn. Got tiştê çêkirin jî sihet xweş melewa ava. Em kêfxweşin yanî vêka hatina û gundê me jî ki hemû toz û çamûr bû. Saxbê başkanê me ji me parke kirin, yol çalışması asfalta me jî dokmiş kirine. Welatî dibêjin ferq û cudahiyên me dewlemendiya me ye û çok az veger zêde be dê herêma me ew xwastxweş û geş bibe. Gund xweş dibe yanî halo da asfaltê me çêbûn. û nava gund jî parka bû hêdî hêdî çê dibe. Mala we avayê got çê dikin, belediye başkanê me bê, walî bê, yardımcî bûn, Xwedê ji wan razî bê. Gundî jî tên xaniyê xwe ava dikin. Ê tamîr dike. Ê got nû çê dike. Yanî gund hêdî hêdî berpixweşbûnê diçe. Bi saya xizmetan koçe û kolanên gundan gelek xweş dibin. Li Müzeya Diyarbekirê di xebatên arkeolojî